ئالێکسی ماکسیمۆڤیچ پێشکۆ di sala 1868 de li Novgorodya bajarê Rusyayê hatiye dunyê. Nivîskarê bê Soğut ku wek Maksim Gorkî tê zanîn hêj di zarokatiya xwe de bavê xwe winda dike. Demadiya xwe jî winda kir hêj 11 salî bû. Di 12 saliya xwe de ji sêwîxaneyê direve û bi kesayetek birîndar li hemberî jiyanê bi tenê dimîne. Zor û zehmetiyê derûniya Gorkî serobino dike. Xelasbûna xwe di xwe kuştinê de dibîne lê bê Suûdiya wî pêşiya wî bernade. Piştî ku dest bi nivîsandinê kir, navê xwe ku tê wateya êşê wek Gorkî diguherîne. Çîroka ewil di sala 1892 de dinivîsîne. Jiyana wî û berhemên wî têkiliyek kûr bi civakê re ava dike. Di berhemên wî de piranê rûmeta mirovahiyê tê nexşandin. Berhemên wî ji wêjeya cîhanê re wek mîrateyekê ma.